Yasmîn Hesen ji bajarê Tirbespiyê me. Bi rastî sala 2020 piçekî zehmetî ji aliyê milet piçekî zehmetî kişandin. Yanî dikarê bêje ji hemû rewşa ji hemû rewşa ve jî bû. Yanî ke rewşê aborî jî bi rastî te'de li we hate kirin. Gelek cara diketine hecrê sihî te diketine bin hezrê de sûk dihatine girtin yan karê wa dihate sekinandin. Dema ku bazar jî dima vekirî hin karin jî hebûn dihatine sekinandin. Di aliyê meselen eskerî re jî rewşa eskerî bi rastî jî ew jî biçekî ji xwe tiştê baş tê de ev bû belkî biçekî ev şer hate sekinandin biçekî alim bi aramî hiseha hinekî lê bi rastî ji alîkî dî ve jî ev korona ku bela bûyî bi rastî biçekî ew jî karekî yanî weke dibê ew jî nexweşiyeke ne baş bû gelek ji nasê me mirovên hevalên me bûn nas ne me bûn ehlê me bûn. Pê ketin ê got rehet bû ji xwe elhemdulillah selamê gotî rehet dibûn bes ê got pê ketin hinek ji wa hebûn jiyana xwe ji dest dan em gelkî ber wa diketin gelek ji wa xort bûn gelek ji wa yanî hin ji wa hebûn nexweş bûn jî berî niha nexweş bi nexweşîne dî jî ketibûn ew jî weke dibê rehma Xwedê li wa bê bes ji aliyê wilo ve Ev bû çekî nexweşbûna 2020 ev bû. Em bi hêvî ne ku 2021 çekî baştir bê ji vê ji 2020. Yanî ev ev nexweşî sivik bê nemênê belkî inşallah nemênê bi derbekê re jî karê alemê jî dîsa werê werê ra weke dibê dîsa vegerine şixulê xwe karê xwe ev ev hezir wa nemênê de de herikî bi karê xwe ra bê bi şixulê xwe ve ra bê. Xerma Elî ji bajarê Tirbespiyê kar û xebata me lijna kar û xebatên lijna mehruqata Tirbespiyê me. Sala saleka sala me derbas bûyî bû bi 2020 rastî saleka bi êş û elem derbas bû. Miletê me hem ber ji bo va êrîşê go dewleta Tirkî faşîstî go ser Şengalê dike go şer Heftenînê dike go ser Eyn Îsa dike em gelkî em em pê têşin em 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 gelekî em jî kêm em va va êrîşa em têşin em dixwazin go go ev êş û elem ji nav me derkeve ev rizgar ev ev miletê me rizgar bibe ev welatê me rizgar bibe ev êş û elem ji nav me derkeve û em hêviya me û daxwaznameyê go go sala nû 2021 go serokê me rizgar bibe. Ev gerîlayê me ji serê çiya rizgar bibin, got bikevne xweşiyê de û ti êş û elema nebînin, miletê me rizgar bibe, bi Rojava sax rizgar bibe. Em va êş û va elema em nebînin. Em ev dewleta Tirkî faşîstî go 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 dagirker bê go go bela xwe veke ji vê ji vî miletê hanake go bi rehetî derbas bikin, go bi rehetî bi êşa xwe vê êşê ji nava deke bi rehetî go go di malê xwe de bi serketî bibin û bi kêfxweşî bibin. Di sala nû saleka pîroz bê ji her kesî re, ji her miletî re, ji her parçeyê Kurdistanê re ku em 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 kêfxweşiyê dixwazin derkeve li vê dinyayê û serokê me rizgar bibe. Heta serokê me rizgar nebe em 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 ti êş û xweşiyê nabînin. Înşallah wê serokê serokê me rizgar bibe û em gelek silav û rêzê me ji ji hemû miletê me re û ji roj tevayî Rojava re û ji girêdayî serê çiya re. Û em serkeftinê ji wan re dixwazin, serkeftinê ji ji hemû miletê xwe re dixwazin û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Navê min Ciwan e, ji bajarê Tirbespiyê me, ji gundê Girê Pirê me. Xwedê sala çûyî piçekî zehmetî hebû. Es'ara û vî şerê ku girte ser me. Rastî ne gelekî xweş bû. Û em hêvî ne înşallah ev sala werê xêr bê ser wecihê me û saleke xweş bê û em kêfxweş bibin, zarokê me kêfxweş bibê. Ew hêviya me heye. Destpêkê navê me Ebdulxenî Temê ye ji bajarê Tervespiyê me. Rastî sala çûyî meselê kolona hatine ser vî miletî de dolar biha bû milet gelek kete tengasiyê de. Miletê me jî kê ne ew miletê ku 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 bikeve tengayê se va tengaya siyê xwe hilênê ji ber ku miletekî feqîr e. Înşellah em dixwazin sala werê saleka serkeftin bê saleka berfereh bê ji vî miletî re û em dixwazin welatê me ji hal û xweştir çêbê dest pê çi rexê madî ve û çi rexê vegerandina milet ve û çi rexê milet yanî gelekî sala werê kêfxweş bê em em hêvîna em gelekî hêvîna ku ev sala werê saleka xweş bê û saleka ne zehmetî bê û û em em jî miletê re dixwazin ku ku gelekî kêfxweş bê û saeta we xweş rehmetê bavê we. Buheyra Brahîm, Wek dibe sala 2020 saleke gelekî nexweş derbas bû. Him di milê şer de yanî di milê siyasî wa de nexweş bû û ev weba korona jî weke dibêje yanî sebebeke herî reîsî bû yanî gelek nexweşî kete nav milet de û em hêvîdar in sala 2021 yanî bê saleke aşîtiyê saleke xweşiyê yanî li ser hemî miletê cîhanê. Ez Fîraz im ji bajarê Tirbespiyê me. Em dixwazin sala werê bi kêf û xweşî bê, şer ji dinyayê xilas bibe, ev şer ser Kurda xilas bibe û em dixwazin miletê me hemû jî bi kêf û xweşî bê. Sala çûyî Xwedê me Kurd yanî bi şekil am gelek zehmetî dîtin, nexweşî hebû ev mesela korona me. Rastî sala 2020 saleke giran bû ji heme heme aliye ve. Em werin aliyê aborî Zehmetî çêbû, mesela dolar biha bû, yanî zirar giha bihtir hemû welatiya. Berî berî xwediyê mehelata û kesê ku firotinê dikin giha welatiya. Ev bi derecayekê. Ya dîtir mesela nexweşiyê jî ew jî meseleke giran bû. Yanî em bêjin ser mistewa dinyayê tevî jî neîde ser me tenê xelkê vî welatî, ser mistewa dinyayê tevî Yanî ev mesela korona zirar kir yanî hem yanî di aliyê siyasî de zirar kir, di aliyê aborî de zirar kir, di heme aliya de mesela yanî nexweşiyê giran bû yanî ev sala 2020 em karin bê saleka nexweş bû. Di gotin em bêjin saleke nexweş bû. Rastî 2021 em dixwazin em dixwazin 2021 Saleke paqij bê, saleke sivik bê li ser me, em vê sala çûyî ji bîr bikin û ev ev yenî meselê nexweşiyê, meselê bihabûnê ev wilo sivik bibin ser ser me, ser miletê me, ser ser me teva û em dixwazin çi kesê nexweş rehet bibê, çi kesê kul û derdekî wî hebê ser sivik bibê. Û em dixwazin miletê me jî ji xwe di aramiyê de bê û tev de bi xêr û xweşî bin. Di di aliyê siyasî de jî ji xwe ev hêviya me ye ne di sala 21 tenê de, li hêviya me ye di hemû salê werê de û hêviya me bû di salê çûyî de jî. Lê mixabin wa salê çûyî çênebû. Em bi hêvî ne di sala 2021 de hemû aliyê me yî siyasî kurdî bi taybet bibin yek. Da ku yanî em dema ku yekîtîke kurdî çê dibê miletê li şerê miletê li kolanê tev rehetî çê dibê. Ji piçûka heta mezin a rastî yanî ev nuqteke gelekî giring e. Her kes pê rehet dibê, her kes pê dilxweş dibê, her kes pê geşbîn dibê dema yekîtî yek çê dibê. Ji ber dibînê gaveka Gaveka li gogo heme armancê kurdî û ê ê vî vê vê herêmê tevî pêk tê. Em bi hêvî ne ku ew ev yanî çê bibe.